Ez cewazim, ez cewazim, ji hemî xelka ez cewazim. Ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim. Ez cewazim, ez cewazim, ji hemî xelka ez cewazim. Ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê bazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê bazim. Ez cewazim, ez cewazim, çemî xelka ez cewazim. Ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim. Bi helbest û bi awazim. Ez cewazim, ez cewazim. Guhdarên hêja û delal dema we xweş bê ji dengê Hêvî FM. Ez Diyala Xelef bi we re me di xelekeke nû de ji bernameya Ez Cêwaz im. Di vê xelekê de mêvana min Emîna ye. Emîna kulîlkeke ji kulîlkên Dêrikê bi dengê xwe yê zelal hestekî nazik diyar dike û bilbilê welat bi dengê wê şa dibin. Dengekî xweş û zelal wê ji me re îro strana bêje. Dem baş Emîna? Dem baş. Destpêkê de Emîna dikare xwe ji me re bidê naskirin? Navê min Emîna Silêman Şeref e, emrê min 11 e. Ez cewazim. Emîna wek me got di strana dibêjî. Te ji kengî ve dest strana kiriye dibêjî? Safa sêva. Te çawa zanî ku kêfa te ji strana re tê kêfa te tê dibêjî? Ez malê bîm yanî min hej strana dikira û kesekî me neam nekiriye ji va strana ez stranekî bêjim û bavê min û cem jî hez dengê min kirin û xwişkê min jî û birayê min jî. Ji ber wê te stran gotin. Emîna te bîra te kîjan strana ewil bû te digot kêfa ehlê te ji dengê te re hatî? Zindana Diyarbekir. Zindana Diyarbekir em ê bişkînin, wan girtiyan em ê derînin. Zindana Diyarbekir em ê bişkînin, wan girtiyan em ê derînin. Wan girtiyan em ê derînin, wan girtiyan em ê derînin. Ser deriyê me nivîstine bijî Kurdistan, bajarî Kurda hefsa Pakistan. Ser deriyê me nivîstine bijî Kurdistan, bajarî Kurda hefsa Pakistan. Bajarî Kurda hefsa Pakistan. Bajarî Kurda hefsa Pakistan. Bajarên Amedê ew bajarên me, çima girtîne xwişk û birayên me. Bajarên Amedê ew bajarên me, çima girtîne xwişk û birayên me. Çima girtîne xwişk û birayên me. Çima girtîne xwişk û birayên me. Saet xweş. Ez cewazim, ez cewazim, ji hemî xelka ez cewazim. Ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim. Emîna niha te li derna tu xwe fêrî dersê strana dikê yanî tu xwe dielmînê mozîk? Ewilî çî der dibistana min jî û li çand û hunerê jî ez gelekî fêrî dibim û dixwazim gelekî ser îqayê jî bizanim. Emîna niha tu xwe fêrî muzîkê û dersê strana dikî. Te çi zehmetî dîtîne yanî heta niha te çi zehmetiya re derbas bûyî heta dengê te baştir bibê? Niha cem ez îqayê de dixerbitîm bes yanî cem ser notê jî diçûm bes niha yanî piçekê ez fêr dibim yanî taze dibêjim. Emîna niha tu diçê muzîkê û tu diçê medresê jî. Dersê muzîkê û strana te tedarî li xwendina te ya dibistanê nakin? No yanî temam yanî ew jî ez dixwînim û muzîk jî dixwînim yanî taze ye welê. Tu rojê çend saeta dixwînî û tu çend saeta te ji muzîkê re xesisandiye? Yanî saetekî du saeta muzîk re û yê dir ji dibistanan re. Ka tên hat tê çi me re bêjî? Kobanî rû xemgîn e dişewite laş bixwîne. Kobanî rû xemgîn e dişewite laş bixwîne. Hêsrê çavan nebarîne ax Kobanî. Hêsrê çavan nebarîne ax Kobanê. Ciwanên wa çek rakirin rext û bomban êrîş kir. Ciwanên wa çek rakirin rext û bomban êrîş kirin. Gulek singê wan werkirin bijî herdu hêzên şervan. Gulek singê wan werkirin bijî herdu hêzên şervan. Kobanî rû xemgîn e dişewite laş bixwîne. Kobanî rû xemgîn e dişewite laş bixwîne. Hêsrê çavan dibarîne ax Kobanî. Hêsrê çavan dibarîne ax Kobanî. Ez cewaz im, ez cewaz im, ji hemî xelka ez cewaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û bi awaz. Emîna tu çê çand û hunerê tu wexta tu çê tu fêrî dersa dibê. Tu bi halê xwe tu fêrî dibê yan hûn komek in pevre? Em komek hevra ne û xwişka min jî alîkar min re kir heta ez fêr bibîm û û yanî min û em û hevalê xwe em hevra ne yanî nefsê rihê hevaltiyê me hevra dikin. Wexta tu fêrî dersa dibê tu xwe dibînê tu ji hevalê xwe jê hatî tirî yan hevalê te ji te jê hatî tirin bi dengê xwe? Em hes em he yanî em hev hemî bi hev re mistewa kin yanî hes ku yek tenê dibêjî stranekî yanî bes ez dibînim dengê min xweştir e bes yanî hevalê min jî dengê wan jî xweş in bes ez yê xwe tenê dibînim xweş. Wala dengê te xweş e Emîna. Emîna tu carna di ahingna de yan îhtîfalatna de te beşdar bûyî tu hazir bûyî? Eh ez demê Newrozê de an çi hefleyên min çêdibin an li kampa Newrozê jî hefle çêdibin ez li wê de jî dibêjim yanî. Yanî tu di komekî de yî? Eh. Ez hazir bûm û ez koma Kulîlkên Azadî da me û çend stranên me li ser televîzyonê jî derketine yanî. Dikare straneka ji wan ji me re bijî? Strana Em Zarokê Kurdistanê ji ber bêjim. Em zarokê Kurdistanê bi zimanê xwe dixwînin. Em zarokê Kurdistanê bi zimanê xwe dixwînin. Navê Kurdistana xwe li serê dil dinexşînin. Navê Kurdistana xwe li serê dil dinexşînin. Zimanê me şîrîn e, kurmancî û soranî ye. Zimanê me şîrîn e, kurmancî û soranî ye. Kelhorî û zazakî, lorî û hewramî ye. Kelhorî û zazakî, lorî û hewramî ye. Em zarokê Kurdistanê bi zimanê xwe dixwînin. Em zarokê Kurdistanê bi zimanê xwe dixwînin. Navê Kurdistana xwe li ser dil dinexşînin. Navê Kurdistana xwe li ser dil dinexşînin. Em zarokê Kurdistanê ji çanda xwe hez dikin. Em zarokê Kurdistanê ji çanda xwe hez dikin. Bi cil û pelgên Kurdî civaka xwe geş dikin. Bi cil û pelgên Kurdî civaka xwe geş dikin. Em zarokê Kurdistanê bi zimanê xwe dixwînin. Em zarokê Kurdistanê bi zimanê xwe dixwînin. Navê Kurdistana xwe li ser dil dinexşînin. Navê Kurdistana xwe li ser dil dinexşînin. Em bê hev re dileyzin, leystokê Kurdî zanin. Ji sêtrana hez dikin, zarokê Kurdistanin. Em bê hev re dileyzin, leystokê Kurdî zanin. Ji sêtrana hez dikin, zarokê Kurdistanin. Ji bo dilgeşiya gelê xwe, hunermend û hozan in. Ji bo dilgeşiya gelê xwe, hunermend û hozan in. Hunermend û hozan in, hunermend û hozan in. Saet xweş. Azim, ez cewaz im, bi helbest û bi awaz im. Emîna weke tu zanî di xelekeke borî de hevala te Hêvîn jî bi me re hazir bû û vê xelekê jî va Hêvîn wê bi me re rûnê û helbestekî ji me re bêjê û helbesta wê wê bi xwe nivîstiye. Dem baş Hêvîn. Dem baş. Ez jî spasiya te dikim ez vê xeleka cêwaz jî tir hazir bûme û ez ê vê helbestê bêjim. Ez spasiya hemû guhdaran dikim û silav û rêz di radyoya Hêvî FM re dikim û ez dixwazim vê helbesta diyarî ji hemû miletê Kurd re bikim. Ez Kurd im, ez Kurdistan im, ez jin im, ez jiyan im. Ez Kurd im, ez Kurdistan im, ez jin im, ez jiyan im. Ez ji dijmin natirsim, weke şêrê çiya me. Ez ji dijmin natirsim, weke şêrêkî çiya me. Ez keçikek Kurdî me, sêvek sor û spî me. Bang dikim keç û xortên ciwan şev û roj dilêlînin. Li Rojava şer gêran e, bila keç û xort nerevin. Şer e, şer e! Li Kobanê, li Efrînê, li Hesekê, li Til Hemîsê, li Til Birakê, li Kurdistanê tev şer e. Bila Kurd tev baz nedin, tev baz nedin. Dilê dayika dişewite li ser va şehîdê xwîna xwe dane. Ji bo axa Kurdistan, ji bo axa Kurdistan, Kurdistan! Dest xweş. Hêvîn te kengî ev helbest nivîst? Min şevî jî nivîste, ez tenê bûm, sebra me sebeb jî ji xwe nivîste. Te gelek cara helbesta dinivîsî? No, ev ewel car e. Ev cara ewil e jî û helbesta te gelek xweş e. Spas. Ez cewazim bi helbest û bi awazim. Hêvîn û Emîna hûn hevalê hev in ji kengî ve? Em ev ji em kes komê tev du sal em ketine tê de em hev du nas dikin. Nefsê hevala ke min e, ne nefsê hevala min, nefsê xwişka min e. Hûn strana jî hev re dibêjin hûn muzîkê de jî dersê muzîkê pev re hazir dibin. We çi ji me re hazir kiriye we her duka? Min û min û hevalek ya xwe min û hevala Hêvî me stranek çêkiriye me çêkiriye û em ji We bi xwe nivîstiye? We ser çi çêkiriye? Me ser kevoka çêkiriye. Min û hevalê xwe Emîna stranek çêkiriye û em dixwazin ji radyoya Hêvî re bêjin û miletê Kurd re. Kevok kevok e ay li ser darê ay dilîlîne ay kevok kevok e. Kevok kevok e li ser darê ye dilîlîne ay kevok kevok e. Kevok difire ay diçe ezmana em dibînin ay çiqas xweşik e. Kevok difire diçe ezmana em dibînin çiqas xweşik e. Binêrînin me ay her ciwane kevok kevok e ay çiqas xweşik e. Binêrînin me ay çiqas xweşik e kevok kevok e ay çiqas xweşik e. Kevok kevok e ay diçe ezmana wek hevalên xwe ay kevok kevok e. Kevok kevok e diçe ezmana weke hevalê xwe kevok kevok e. Bi reng û dengê xwe ay çiqas xweşik e ay kevok kevok e ay kevok kevok e. Bi reng û dengê xwe çiqas xweşik e kevok kevok e ay kevok kevok e. Kevok kevok e ay çiqas xweşik e ay kevok kevok e. Kevok kevok e ay çiqas xweşik e ay kevok kevok e ay kevok kevok e. Kevok kevok e ay li ser darê ye ay dilîlîne ay kevok kevok e. Kevok difire ay diçe ezmana ay em dibînin ay çiqas xweşik e. Dengê we bimîne li dinê gelekî xweş bû û bi rastî gelek kêfa min hat ez dibînim di keçikê piçûk weke weke di kulîlka strana binivîsin jî û bilehnînin jî. We ji dersê muzîkê de we ev telhîn bi halê xwe bir yan hineka alîkariya we bi vê stranê Na kesekî ariye alîkariya me nekiriye me şevîdê min va le bûn ji xwe re hatibû cem min Emîna vîca me ji xwe re stranek got û me bi xwe lehinande. Emîna tu dixwazê stran ji te re bes hîwayet be yan tu dixwazê tu tê de bê tu bê hunermendek bi pêşerojê de? Ne min dest pêş bikevim û ez xwendina xwe jî bikim. Dayika min bavê min jî dibêje yanî da tu bi muhendisek çadek mezin bisînî û ez ê ser stranê xwe jî bim û yanî ekteriya min dibe strana jî bêjim hunermendek mezin. Emîne tu hez çi hunermenda dikî? Rastî jî ne hunermend in jî li bes na di mamostê me ne. Dengê we gelekî xweş e. Heval Delîl û hevala Mîdya ye. Hêvîn tu hez çi hunermenda dikî? Mihemed Şêxo. We dikarim ez dixwazim stranekî bêjim ya Mihemed Şêxo helbestekî. Ê de ka ji me re strana Mihemed Şêxo bêje. Ay lê gulê gula min e şîrîna li ber dilê min e Ay lê gulê gula min e şîrîna li ber dilê min e Ez gulê nadim malê dinê û ser gulê tim koştinê Ez gulê nadim malê dinê û ser gulê tim koştinê Gula kesk û sor û zer e nîşana lêlê ser e. Gula kesk û sor û zir nîsana lê lê ser Dîren guren gu gewher e şîrîn û beng û mala min Dîren guren gu gewher e şîrîn û peng û mala min Ay lê gulê gula min ê şîrîn al ber dilê min ê Wez gulê nadim malê dinê û wê ser gulê têm kuştinê. Saet xweş. Navê helbesta te çi ye? Ser zaroka ye. Hawara ji derdê dinyayê, hawara kul û derdê dinyayê. Go dijmin neyar e, go dijmin neyar e. Ma çi zem bê zaroka ye, zaroka ye. Zarok çi zem bê wan heye, ji dayika xwe qut bûne. Zarok çi zem bê wan heye, ji bavê xwe qut bûne. Ji xwişk û birayê xwe qut bûne. Ev ne heqî ye, heya miletê Kurd sax bê, heya miletê Kurd sax bê. Em nahêlin te'darî li Hesekê bê û li Kobanê bê. Ka here li kampa Newroz binere ku hêsirê te neyên xwarê, ku neyên xarê, yê hêsirê te bi dilê te werin xwarê. Spas. Azim, ez cewazim bi helbest û bi awazim. Emîna di dawiya xelekê de tu çi dixwazî ji me re bêjî? Çi hêviyê te hene? Hêvî min ez bim hunermendek mezin û strana bêjim û niha stranek ya min û hevala Hêvî heye em bi hev re bêjin. Kerem kir ji me re dengê xwe bêjin. Kîvroş kalê nav le maw lê lê hay lê lê hay lê lê hay lê lê can Min dîbû lê dor ten law lê lê hay lê lê hay lê lê hay lê lê can Digerî lê şemama û lê lê hay lê lê hay lê lê hay lê lê can Digerî lê şemama û lê lê hay lê lê hay lê lê hay lê lê can Kîvroş kalê nav pela û lê lê hay lê lê hay lê lê hay lê lê can Digerî lê gêzera û lê lê hay lê lê hay lê lê hay lê lê can Digerî lê gêzera û lê lê hay lê lê hay lê lê hay lê lê can Kîvroş kalê nav lema û lê lê hay lê lê hay lê lê hay lê lê can Digerê lê şemama û lê lê hay lê lê hay lê lê hay lê lê can Digerî lê gêzera û lê lê hay lê lê hay lê lê hay lê lê can. Saeta we xweş. Di dawiya xelekê de ez spasiya we dikim Emîna û Hêvîn. Em jî spasiya we û Radyoya Hêvî FM dikin. Guhdarên hêja û delal, em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Ez Cêwaz im. Bi hêvî me ku xeleka me bi dilê we bê, heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Ez cewaz im, ez cewaz im, ji hemî xelka ez cewaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û bi awaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, şemî xelka ez cewaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û bi awaz im. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê baz im. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê baz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, çemî xelka ez cewaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im. Bi helbest û bi awaz im, bi helbest û bi awaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û.